Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 15 Tebaxê 2024 Pêncşeme li Brükselê saet 13 li Amedê 14. Belê guhdarên hêjan bi weşanekê taybet a bi boneya 15 Tebaxê bi werin. Belê îro 15 Tebaxê salvegera çilî a Cejna Vejinê, Cejna Vejinê di serî derê Rêber Apo Li we hemû guhdarên hêja pîroz be. Em gerîla silavê xwe ji çiya heya Îmraliyê dişînin. Silav ji bo berxwedanwanê zîndana. Silav ji bo gele me serhilder. Silav û hezar silav ji hevalê me yê çeperan re. Pêngava pazdeh Tebaxê pêngava azadiyê. Panzdeh Tebaxê hêvî û vîna gelê Kurd û biryara jiyanê ye. Panzdeh Tebaxê roja tolhildana şehîdan e. Rêhevalên me niha li Zap, Metîna, Xakurkê û li Bakurê Kurdistanê bi rihê egîdan şer dikin. Egîd bi çalakiya xwe bîr û baweriya gel û rêhevalên xwe mezin kir. Panzdeh Tebaxê heqîqeta evîna egîdan e. Gerîlayên HPG'ê jî ser çalakiyên bi bandor vê rojê pêşwazî dikin. Ji Çiyayê Kurdistanê heya zindana dengê berxwedanê bilind dibe. Belê ev peyamên gerîlaya bû bi taybetî ji bo Radyoyê Dengê Gel bi boneya panzdeh Tebaxê Cejna Vejinê şandin. Me xwest em bi vê dest bi weşana xwe bikin. Em ê carek din berê xwe bidin helbet warên azad herêmên parastî yên medyayê peyam henin hem ji gerîla hem ji fermandaran. Em ê wan jî bi we re parve bikin. Pêşî em berê xwe bidin nirxandina Murat Karayılan. Fermandarê Biryargeha Navendî ya Parastina Gel Murat Karayılan li ser wateya 15 Tebaxê Bandora wê li Kurd û Kurdistanê axivî û nirxandinê girîng kir. Murat Karayılan di vê nirxandinê de jî helbet bang li ciwanan, gel û hêzên azadîxwaz hemûyan dike bi erka xwe ya demê re bin. Tevlî tekoşina azadiya fizîkî ya Rêber Apo û azadiya Kurdistanê bibin, berê xwe bidin nirxandina fermandar Murat Karayılan. Cejna Vejînê li we hemiyan pîroz be. Bi navê tevayî Gerîlayê Azadiya Kurdistan çelemîn salvegera pêngava panzdî Tebaxê cejna Vejînê li Rêber Apo pîroz dikin. Çel û yekemîn de em ji bo her kesî serkeftinê dixwazin. Çel sala di dîroka gelê Kurdistanê de destanek in. Bi herfê zêrîn hatê nivîsandine. Bi xûnê şehîdên qehreman hatê xemlandine. Em tevayî Şehîdên şoreşê di şexsî fermandarê nemir Rêheval Egîd Masûm Korkmaz a bi rêzdarî bi hurmet bîr tînin. Pêngava Panzdî Tebaxê ne pêngavek ji rêzê bû. Di dîroka Kurdistanê de mîladek her tişt guhert. Herikandina dîrokê li Kurdistanê guhert. Ew dîroka seramjêrî diçû Sererast kir, kir bilindê. Şoreşa Vejînê bû destpêka şoreşa fikrî, şoreşa civakî, şoreşa çandî, şoreşa jin. Wisa civaka Kurd, Kurdistan ji nû ve ava kir. Ev bi hesanî nebû. Bi fikr û ramana Rêber Apo, bi keda bê hempa a Rêber Apo û cardîn bi ked û berxwedana hevalên zîndana Amedê pêk hat. Di va çel salî derbas bî de gelek berxwedanên destanî pêk hatin û gelek egît qehreman çêbûn. Îrada gelê Kurd li hember hovîtiya dagirkeriyê, qirkeriyê temsîl dikin. Gelê me yê hêja roja hîro herêma Rojhilata Navîn dikele ye. Qeyran lê zêde bûye. Lê em dinêrin dagirkeriya Tirkiyê, rejîma faşîst a akp, MHP hewl dide ev qeyrana bifertile şerekî heremî. Ew dixwaze di van navberê de di navber dewletên li ser Kurdistanê serwer û desthilatdar tifaqekê pêş bixîne. Li hember doza azadiya Kurd, li hember tevgera me dixwaze wisa îtîfaqeke pêş bixe. Ji bo di Rojhilata Navîn de Kurdistaneke azad serbixwe çêbibe em ê şer geç bikin. Ev şera şerê rûmetê ye, şerê welatparêzî ye, şerê şeref e, şerê namûsê ye. Em ê vî şerî bilind bikin. Em banga tevayî welatparêzê Kurd dikin. Partî, sazî, şexsiyat dibe kî bi heqetê bibînin pêştewaniyê gerîlaya azadiya Kurdistan bikin. Em bang dikin tevayî ciwanê Kurd, ciwanê Ereb dibe beşdarî va meşa pîroz bibin. Di va serdemî dîrokî girîng de her kesî dawet e erke dikin û em ji bo her kesî di serî de ji bo tevayî hevalan, tevayî gelê me, tevayî dostên me di va serdemî girîng de bi dil û can em serkeftinê dixwazin. Di meşa azadkirina fîzîkî a Rêber Apo de, di meşa azadkirina Kurdistan, di meşa azadkirina gelê herêmê de em ji bo her kesî serkeftinê dixwazin û em dibin serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bi can, bi xwîn em terine ey Serok. Bi can, bi xwîn em terine ey Serok. Bi can, bi xwîn em terine ey Serok. Bijî Partiya Karkerê Kurdistan. Belê çawa ku cejna vejînê ji bo gelê Kurd helbet roja hişyarbûnê ye, di heman demê de jî panzê tebaxê ji bo jinan jî vejîn e. Li ser wê esasî tê destgirtin û encama wê jî helbet Hêzên jinan hêza Yêja Starê ye. Em niha carek din berê xwe bidin Herêmên Parastina Medyê. Fermandariya Biryargeha Navendî ya Yêja Starê Zuzan Çewlik jî cejna vejînê li Rêber Apo li gel û gerîla pîroz dike û balê dikişîne ser şerê îro li Zapê û li yê ya li dijî dagirkerî û xiyanetê. Zuzan Çewlik dibêje li Zapê gerîla bi rihê panzê tebaxê bi feraseta fermandarê Nemir Egîd û Zîlan şer dikin. Çilemîn pêngava pazdeh Tebaxê em bi dil û can Rêber Apo tevayî dîlê azadiyê pîroz dikin bi gelê Kurd ê berxwedêr ê welatparêz. Her wiha em tevahî gelê bi heremê Rojhilata Navîn û tevahî însanetiyê û hemû dostên gelê Kurd em pîroz dikinê. Em bi fermandarê xwe yê efsanevî pêşengê pêngava 15 Tebaxê Rêheval Agît Rêzdarî em bi bîr tînin. Bi şexsê Rêheval Agît de tevayî şehîdê şoreşê silav û hezkirin bi hurmet em bi bîr tînin. Bejna xwe ber ditewînin. Tekoşîna azadiya jin de bû bingeha şoreşa jin û jiyanê. Bi xwe re bi xwe re nasnama Tekoşîna azadiya a jin derxist holê, dîroka azadiyê bi nû da nivîsandê bi şexsê jinê kurd da. Hêzê me yê Yeja Star jî em bi ser bi vê bingehê yanî ser ser gerîlacitiya jin, ser fermandartiya jin bi ser bi vê xetê îro tevayî parçeyê Kurdistanê da me wekî hêzê parastina jin xwe xwe rêxistin kiriye. Îro ruhêkî zapê derdikevî holê. Ev çend salê bi dawiyê bê navber bi nav şerkî pir dîrokî de ye, nav cengkî de ye. Em bi xeta a xweparastinê de ruhê pêngava pazdeh Tebaxê ruhê Zapê ye. Ji ber ku ruhê Zapê, gerîlacitiya Zapê bingeha xwe, bîr û baweriya xwe têkbirina vî dijminê xwe bawer dike. Û bingeha bingeha tekoşîna xwe xurt e, deneyim tercûbeyê xwe xurt e. Ser bi vê îro tekoşînê li hember hêzê ne tenê hêzê dewleta Tirkiyê dike, li hember hêzê NATOyê dike. Em bi vê rastiyê bi îro tevayî hemû em mêze dikinê. Pêvajoyek em niha tê de derbas dibin, bêguman ev belkî ne niha tê jiyankirin, lê sala 2024 an de, Bi tekoşîna me jî êrişê ser me jî ketine merhalekî nû. Îro bi berxwedaniya a gerîlayê Kurdistanê jî sala 2024 an ketiye merhalekî nû. Gerîlacitiya demê bi şerê demê dide meşandin, dide meşandin, astê herî bi pispor de dide meşandin. Niha ev bêguman bi xeta fermandarê me Rêheval Agît e, bi xeta Rêheval Zîlan e. Pêwîst e tevayî parçeyê Kurdistanê de jî hêzê parastinê bi vê ruhê, vê seknê, vê baweriyê dewleta Tirkiyê û êrişê ê bi NATO'yê ser tevahî mîrasa me digire û pêwîst e şikandinê de rolê xwe yê dîrokî bilîze. Pêngava 15 Tebaxê her kesî û tevahî rêhevalê xwe pîroz dikin. Em dibêjin bijî Rêber Apo, bijî ruhê pêngava 15 Tebaxê. Belê helbet em behsa pêngava 15 Tebaxê dikin lê belê em lê binêrin bê ka ev pêngav kengê dest pê kiriye. Çawa bi ser ket û mîrasekî çawa hişt. Belê pêngava dîrokiya 15 Tebaxê 40 say 40 sal li pey xwe hiştin. Fişekê yekem a li Dihê ku bi pêşengiya fermandar Egîd hate teqandin îro gihiştiye her bihosta Kurdistanê. Ev çirûska agirê azadî li milyonan belav bû, ji bo gelên Rojhilata Navîn jî bû hêvî. Em berê xwe bidin dosyê ku me amade kiriye. Ronî daye rêya me. Bijî ruhe panzî tebaxe, bijî, bijî Serok Apo. Pazdeh Tebaxa 1984 an, roja ku pkk bi çalakiyên Dihê û Şemzînanê dest bi têkoşîna çekdarî kir. Ev dîrok, ev roj di heman demê de pêngava yekem bû ji vejînê ber bi rizgariyê ve. Têkoşîna di oxira azadiyê de ku bi wê fîşeka yekem dest pê kir, pêl bi pêl bi pêş ket, mezin, berbelav bû. Li Dihê dest pê kir, li Kobanê, li Şengalê, li Kerkûkê, Garê, Metîna, li Zapê veguherî kevneşopiya berxwedana efsanewî. Îro rewş ev e, pêşketina berxwedanê her berdewam e. Lê wan salan beriya fîşeka yekem salên 1980 ji bo pkk û gelê Kurd çawa derbas bûn? Faşîzma 12 Îlonê di serî de li zindana Amedê temamiya welat veguherandibû zindan û êşkencexanê. Rejîma faşîst dixwest gelê Kurd hemûyî bi êşkence, zindan û darvekirinan teslîm bigire. Di bin şert û zirûfên vî rengî de fîşeka yekem 15 Tebaxê li Dihê hat teqandin. Artêşa gerîla jî bi navê Hêzên Rizgariya Kurdistanê Herekê di bin fermandariya Egîdê Nemir de piştî wê çalakiya li Dihê hat îlankirin. Û roja çalakiyê 15 Tebaxê dema ku li Kurdistanê saet neh û nîvê şevê bû, komeke gerîla ji çiyayê Çiravê xwe berda nav çêya Dihê. Çalakiyê bi avêtina roketekê dest pê kir. Roketê hedefa xwe dît li qereqola eskerî ket. Piştî çalakiya bi roketê komeke gerîla qereqola eskerî, komekê garnîzon û koma siyem jî girtîgeh kirin hedef. Komeke din a gerîla jî li mizgefta navçeyê îlana pêngava 15 Tebaxê xwend. Hemû eskerên li qereqolê esîr hatin girtin. Gerîleyan dest danîn ser çek û cebilxaneyên li qereqolê. Di nava saetekê de bi silametî ji navçeyê derketin. Rejîma faşîst a ji vê çalakiyê sewsî bûbû, piştî hinek hat ser hişê xwe, bawer kir ku ew ê vê berxwedanê jî weke yên berê bifetisîne. Lê ev baweriya wê xwe xapandin bû. Ji ber ku ev berxwedan ji gelek aliyan ve ji yên berê pir cuda bû. Ev berxwedana ku bi pêşengiya Rêber Apo û PKK bi pêş diket, zêde nedişibiya berxwedanên berê yên klasîk. Ji bo fîşeka yekem amadekariyên mezin, plansazî, taktîk û stratejî hatibûn amadekirin. Rêber Apo hê beriya darbeya faşîst a 12 Îlonê derbasî qada Rojhilata Navîn bûbû û li wir dest bi amadekariyên mezin kiribû. Wekî din, berxwedana li zindana Amedê, bi taybetî berxwedana 14 Tirmehê li hemberî faşîzma 12 Îlonê bûbû haveyna pêngava 15 Tebaxê û jê re zemîn çêkiribû. Rêber Apo bi van gotinan qala wan rojên dijwar dikir. Hebûn û jiyana gelekî bi temamî di bin gefa tinekirinê de bû. Pêngava 15 Tebaxê ji bo pêşî li vê tinebûnê bigire bi pêş ket. Bi amadekariyeke mezin, bi kedeke pir mezin hat bi pêşxistin. Ji bo vejandina bîranîna berxwedana zindanê û girêdana bi şehîdên zindanê re ev gav hat avêtin. Û helbet di serî de jî ji bo netewa Kurd nefesa xwe ya dawîn jî nede, ev gav diviya bihata avêtin. Me jî ji bo avêtina vê gavê texsîr nekir. Pêngava 15 Tebaxê berxwedana gelê Kurd bû û vî gelî ev gav bi hêza xwe ya cewherî avêt. Berxwedaneke wisa bi tesîr bû ku çar beşên Kurdistanê jî ji dil lê xwedî derdiket. Belê helbet me bi hev re jî guhdar kir nirxandina Rêber Apo derbarê 15 Tebaxê de. Helbet ew beşekî kin bû. Em carekî din berê xwe bidin bêka Rêber Apo derbarê 15 Tebaxê de çi kiriye. Niha jî di li dorê de Nirxandina Rêber Apo ya ji bo 15 Tebaxê pêngava vejînê cejna vejînê em ê bi we re parve bikin. Rêber Apo dibêje 15 Tebaxê xweparastina rastiyê gelekê ku dijmin dixwest tasfiye bike. Rêber Apo di nirxandineke de têkildarî pêngava 15 Tebaxa 1984 an de wiha dibêje, Îfadeya herî rast e ku çalakiyên 15 Tebaxê weke xweparastina rastiya geleke ku dixwazin bi tevahî tasfiye bikin bê penasekirin. Dibe ku ev yek wek êrîşê xuya bike lê di esasê xwe de hişyariyeke gel e ku dixwaze bibêje ez gel im min îmha neke. Bi taybetî bersiva li hemberî îşkenceyên li zindana Amedê û qîrîna em ê dev ji hebûna xwe bernedine. Her wiha gotinên Mazlûm Doğan ên divê dengê me ji cîhanê re bê ragihandin, gotinên Mehmet Hayrî Durmuş ên hûn nikarin hebûna me bidin înkarkirin û biryardariya Kemal Pîr a rizgariya gelê Tirk jî bi têkoşîna azadiyê ya gelê Kurd dibe, ji bo bersivandina van gotinan şereke pêwîst dikir. Pêngava Paziyê Tebaxê di heman demê de ragihandina artêşa gerîla Hêzên Rizgariya Kurdistanê herekê bû. Rêber Ocalan di berdewamiya nirxandinên xwe de dibêje, Pêngava Paziyê Tebaxê di destpêkê de weke îro bi tenê bi aliyê xwe yê lêşkerî ve sînordar nayê nirxandin. Bi taybetî di demekê de ku piştî duwazdehê Îlonê siyaseta îmhayê ji bo tevgera pkk zêdetir li ser zindanan û gel hate meşandin, Di heman demê de armanc dikir ku nîşan bide şoreşgerî nikare bi dawî bibe û li hemberî îşkenceya sîstematîk êdî bê bersiv nemînin. Zêdebûna tundiyê ku ji hêla serdestan ve hatiye ferzkirin ji destpêka damezrandina tevgerê ve û bi duwazdehê Îlonê re hewcedariya parastina çekdarî derxist asta pêngaveke bi vî rengî. Pazdehê Tebaxê bersiva îşkenceya li zindana Amedê û qîrîna em ê dev ji hebûna xwe bernedin bû. Pêngava pazdehê Tebaxê jî bersiva van gotinan e. Çalakiyên pazdehê Tebaxê derbeyeke li dijî rejîma dagirker faşîst bû û têkoşîna mafdar a gelê Kurd bû û li hemû cîhanê belav bû. Di heman demê de li dijî rejîma dozdehê Îlonê bû pêngaveke mezin a şoreşgerî. Têkoşîna li Kurdistanê beriya niha jî heye. Lê pêvajoya bi pazdehê Tebaxê dest pê kir ji van hemûyan cudatir bû. Ev destpêk bi rêxistinê, hişmendî, amadekarî û plankirî di xeta îdeolojîk, polîtîk û felsefîk de bi rêxistiniyeke xwedî perspektîf û dînamîk de hate kirin. Aliyê leşkerî jî heye û yekemîn car weke artêşek modern û zanistiya şer dest bi têkoşînê kir. Ji bo vê jî pazdehê Tebaxê di civaka Kurd û tevayiya cîhanê de xwedî bandoreke mezin e. Pazdehê Tebaxê bû destpêka têkoşîna sîstematîk, bi rêxistinkirî û plankirî. Vê serkeftinê eşkere kir ku pêşketina li Kurdistanê li ku dest pê dike û wê çawa bê afirandin. Pratîkbûn û rastbûna xeta partî û rêbertiyê ispat kir. Hevrê Mahsûm sembola pêşketina gerîla ye. Serokatiya partiyê jî ew wek sembola partîbûna di rizgariya neteweyî de bi nav kir. Ev qehremanî bû ku netewbûn û berxwedana neteweyî afirand. Di wê pêvajoyê de vejîna neteweyî û lehengiya neteweyî geş bû. Belê girtiyên PKK û PAŞK'ê yên girtiyên dewleta Tirk li Kurdistanê jî bi peyamekê pêngava 15 Tebaxê pîroz kirin. Girtiyan peyama xwe bi ser navê Em li ser şopa fermanderê mezin Egîd dimeşin û pêngava azadiyê ya Rêber Apo bi serketinê tacîdar bikin bi raya giştî re parve kirin. Di peyamê de ev roj di serî de li Rêber Apo li gelê Kurd tê pîrozkirin û daxuyanî jî wiha didome. Em bi berxwedana mezin a gel bi taybetî jî dayikên me yên berxwedêr û fedekar dikevin sala çilî. taybetî a Pêngava Panzê Tebaxê. Dîsa Gerîlayên Azadê Kurdistanê di berxwedana fedayî ruhê Pêngava Panzê Tebaxê û serketinê zindî dihêle. Eşkere ye ev têkoşîna dîrokî ya li ser azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê meşandin wê di sala 41 de ber bi serkeftinê ve biçe. Em jî wek girtiyên pkk û PAJK'ê kevine şopiya xwe ya têkoşînê ji her demê zêdetir mezin bikin. Em berê xwe bidin carekî din herêmên parastina medyayê. Helbet me di bultenên xwe û di weşana xwe de jî gelek cara got ku gerîlayên HPG û Yêja Starê bi çalakiyan ev demek dirêj e. 15 Tebaxê cejna vejinê pêşwazî dikin, çalakiyê bi bandor li dar dixin. Em ê carek din berê xwe bidin bê ka em bêjin ku berxwedana gerîla di kîjan astê de ye. Rojnamevan Eylem Cûdî ji herêmê Parastina Medyayê behsa çalakiyan kir û helbet di roja îro de em bêjin ku li herêmê Parastina Medyayê tevgerekî çawa heye ji me re ragihand em berê xwe bidin. Dem baş, quwet bi. Destpêkê cejna vejînê li we û hemû xebatkarên Radyoya Dengê Gel û guhdarvanên Radyoya Dengê Gel pîroz dikin. Destpêkê dixwazin çalakiyên gerîla yên ji bo pazê tebaxê hatin lidarxistin ji we re ragihînin. Duhî çardê tebaxê dema kepçeyek li qada Metîna dema kepçeyek dixwaze rê çêbike, hêzên gerîla vê kepçê dikin hedef û û bi çekên giran çalakiyekî li dar dixin. Encama vê çalakiyê de ev kepçe tê darbekirin û tê sekinandin. Her wekî din dîsa li qada Metîna bi pêşengiya gerîlayên Yja Starê çalakiyên bi çekên giran û çekê sekvanî tê lidarxistin. Her wekî din li qada li qada berxwedanê ya Şehîd Delîl Zagros, Ne tenê duhê, beriya wê jî ji 11 tebaxê heya sêzdeh mehê û her wekî dîtir gelek cara û di demên cuda de gerîla bi çalakiyê xwe bi pêşengtiya xwe 15 tebaxê silav kirin. Yanî em îro dibînin gerîla bi çalakiyên xwe, bi pêşengiya xwe, bi meşa xwe ya têkoşînê û di û di têkoşînê de îsrar di têkoşînê de îsrar pêngava 15 tebaxê mezin dikin, bilind dikin û gotinên mîna ku ku dewleta Tirk ya faşîst ev e 50 sal e zêdetir e dibêje û dubare dubare dibêje bê ku biwaste bê ku şerm bike. Yanî gerîla gotinên mîna 24 saetan yan jî em ê 72 saetan de gerîla tune bikin yan jî Partiya Azadiya Kurdistanê tune bikin, gerîla bi çalakiyê xwe, bi meşa xwe, bi pêşopandina xeta Fermandar Egîd de van gotinan, van gefxwarinan vala derdixîne û ev e 40 sal e ev têkoşîn berdewam dike. Gerîla vê têkoşînê didomîne. Gerîla bi rihê Fermandar Egîd, bi rihê Fermandar Atakan, bi rihê Fermandar Delal Amedan ve, bi rihê Leyla Sorxînan ve gerîla vê meşa xwe bilind dike û di şopa fermandarê xwe yê mezin de ku bi fêşeka xwe ya yekemîn dengê gelê Kurd careke din li hemû cîhanê da bihîstin. Îro em dibînin gerîla bi çalakiyê xwe li hemû cîhanê re bûyî hêvî, ji hemû gelê bindest re bûyî hêvî ku hêdî gelê Kurd tenê hêviya wan gerîlayê bi fîşeka Fermandar Egîd ve hate destpêkirin. Ev têkoşîn îro li qadên berxwedanê li qadê çiyayên Kurdistanê ev têkoşîn didome û her wê bidome jî. Bi taybet gerîla bi çalakiyê xwe, gerîla bi rihê xwe yê tolgirtinê, gerîla bi rihê xwe yê ku ser dijmin de diçe û her tim serkeftinê ji xwe re esas digire. Gerîla bi wê rihî ve gerîla bi fikr û ramanê ku Rêber Apo pêş xistiye bi bi pêşengiya Fermandar Egîd û Fermandar Bêrîtan ve gerîla bi wê rihê, gerîla bi wê sozê, gerîla bi wê serdeçûyînê ve îro li qadên berxwedanê têkoşîna xwe didomîne. Em îro dibînin 15 Tebaxê ne tenê ji bo gelê Kurd bi taybet ji bo gelên Rojhilata Navîn û gelê herêmê hemû bûye pêngavek, bûye cejnek. Ji bo hemû gelên Rojhilata Navîn bû pêngavek, ji bo meşek, bû pêngavavêtinek û ev yek jî bi xwe re serkeftinên mezin tîne û bi taybet di şexsê gerîla de ev yek bilindtir dibe. Meş hîn zêdetir xurtir dibe û têkoşîn bilindtir dibe. Gerîla dixwaze û di vê yekê de îsrar e ku wê rihê Fermandar Egîd hîn bilindtir bikin, rihê Fermandar Egîd wê hîn xurtir bikin û wê têkoşînê de îsrar bin yanî û di têkoşîna xwe de her tim îsrar in û wê ti carî nehêlin dijminê dagirker dewleta ê bi taybet ê dewleta Tirk û hevkarên dewleta Tirk ku dixwazin berjewendiyên gel yan jî axa gel bifiroşin û bikin qurbanên berjewendiyên xwe yê şexsî yan jî tenê ji bo daxwazê xwe yê şexsî wê ti carî nehêlin û destûr nedin vê yekê jî. Gerîlayên Azadiya Kurdistan hebin heya ku yek şopdarê fermandar Egîd hebe wê ti kes bi rehetî nikare gef li axa Kurdistanê bixwe. Em jî qadên parastina medyayê dişopînin ku Her wiha gerîla bi çalakiyê xwe di kêlekê de jî di hemû wargehên gerîla de heyecan û pîrozahiya pîrozbûna vê rojê didomin û her hemû gerîla jî di wê heyecanê ve di nava liv û tevgerê de ne. Bi giştî me xwest van ji we re ragihînin. Carekî din di şexsê we de hemû guhdarvanên Radya Dengê Gel cejna vejînê li hemû kesî pîroz dikin. Dem baş. Belê em niha jî berê xwe bidin beşek ji bîranînê fermandar Mahsûm Korkmaz. Ev nivîs jî di serxwebûnê de hatiye weşandin. Em dixwazin bare parve bikin. Mahsûm Korkmaz Agît, 1986 an ji bo hejmara taybet a nihan a serxwebûnê bîranînek a xwe nivîsîbû. Fermandar Agît digot, piştî rêyek dûr û dirêj li qadên bicihbûnê gerîlayan zivistana 1983 an li ser xeta polîtîk a partiyê di warê pratîkî û polîtîk de nirxandin kirin. Vê zivistanê berf zêde bariyabû, bi qasî du metreyan erd girtibû. Hevalên ku mecbûr bûn derkevin araziyê rastî gelek astengiyan dihatin. Hevalek mecbûr mabû du rojan di berfê de bimeşe. Nexweş ket, panzdeh rojan ranebû ser xwe. Hinavên wî serma girtibûn, çi dixwar diavêt, çavên wî xirab bûbûn. Grûbekî din a hevalan jî şêş rojan di bin baran û berfê de meşiyabûn. Li qeraxên çiyayekî rastî malekê hatibûn û şeva xwe li wir derbas kiribûn. Xwediyê malê ji wan re gotiye cihê we gelekî nêzîk e û ew derxistine rê. Paşê eşkere bû xwediyê malê heval xapandine û ew heval jî mecbûr mane bi erzaq re rêya rojekî du rojan bimeşin. Paşê xwe gihandine gundekî ku artêşa Iraqê xirab kiriye û şeva xwe li wir derbas kirin. Roja sisiyê bû derketin rê. Du heval nexweş ketin. Çavên wan xirab bûn û nikarîbûn bimeşin. Êvarê her sê heval dikevin rê û ji bo zanibin kes li derdora wan heye yan na çend fîşek teqandin. Gundiyên bi dengê fîşeka diçin sê hevalan ji mirinê xilas dikin. Piştî berf heliya, komên wê biçin qadên xwe yên li bakur derketin rê. Dijmin vala nedisekinî, hêzekî mezin şandibû herêmê. Dixwest rê li ber çalakiyên me bigire. Hevalên me li bakur derdora 100 kîlometre sînor qadên stratejîk semt kiribûn. Dijmin 27 ê Gulanê 5 kîlometre sînor derbas kir. Lê dîtin me cihên stratejîk girtine, fêm kirin ku wê derbeyên giran bixwin xwe ji deve kişiyan. Piştî demekê em bi rêzanên xwe çûn gund. Xelk hatin serdana me. Hem li me pirsîn hem xwarin anîbûn. Paşê em birin cihek bi ewle. Ev der daristanên asê bûn. Me qerequlên dijmin didîtin. Piştî kontrola rêyan em di ser pirekê re derbas bûn. Çûn cihê kemîndanînê. Du hevalan derdor kontrol kirin. Paşê me bi ciwanan re sohbet kir. Di wan kêliyan de fikrê me li ser ajan û sîxuran bû. Piştî wê em ketin rê. Du sê rojan em gihane çiyayên bilind. Her kesî em di rê de didîtin pirsa şer dikirin. Me dît ku gel bawerî bi partiyê tîne. Ji bo baregehekî navendî û pêkanîna pêdiviyên lojîstîk me cihekê li bijart. Hem gundiyan hem jî serokên eşîran eleqeyekê mezin nîşanî me dida. Lê me dizanîbû hîna zû ye û di nava rêberiya tevgera me û gel de têkiliyekê xurt çênebûye. Vê jî rê li ber gumanan vedikir. Artêşa Tirk dikarîbû êrîşî nirxên civakê bike û îradeyê gel armanc bike. Me dizanî dewlet dikare kesayetên zeîf bixapînin. Bi taybetî eşîrên li Başûr hîna di bin netewperestiyê klasîk û paşverû de bûn. Ji berjewendiyê neteweyî zêdetir berjewendiyê xwe difikirîn. Lê em bi sebir bûn û hêdî hêdî gel di aliyê me de dilgerm dibû û em destek dikirin. Gel ji bo kadroyên PKK'ê digotin hûn zarokên me ne û me diparêzin. Kadroyên partî û gelê Erûhê gihane wê qonaxê ji bo berxwedanê bidin destpêkirin amade bin. Belê helbet kesên ku Fermandar Mahsûm Korkmaz Egîd dîtine, heta roja me îro jî li ser şopa wî dimeşin, di nava kar û xebatan de ne. Em ê bi vê nûçeya xwe ji berê xwe bidin wargeh Şehîd Rûstem Cûdî Maxmûr. Yek ji kesên ku Fermandar Egîd dîtiye en kêm bi pê re xebat kiriye demekê kin be jî pê re maye Şivan Cizîrî ye. Şivan Cizîrî dibêje Sekin li heval Egîd nebû, ji bo şoreşê mezin bike her tim di nava tevgerê de bû. Min ê hevalê Egîd ji wir dihat. Min ez hevalê Egîd nas nakim. Ji wir dihat, ey min debare ke. Hat wê de got zanî, min got ê got tu kî, tu ji kû dî, min got ez filan de yî. Me got ê tu kê hevalê nas dikî? Min got wala Dêke filan kes û bêvan kes nas dikim. Ê got cayî dît te newê cem hevala. Min pişkî min dilê xwe jî girt rastî min got ber ku dibêjî çima tu tê cem hevala. Ê min got heval ma ne ew dibêjin min. Got heval ne nam te newe te yanî şî fêm ke. Caya tu bê Tu hevala divê nebînî. Yanî ber ku dilê min de welê wey çêkî jî çêbû qey ez ajan im ka zanî ew tişt bi ketin ber dilê min. Û heval ewî jî li min anî de. Got qisûyê nenere ne ji be an te heval heval siba yek herê şikayeta te bikê ne baş e. Ber ku hevalê me ne nazik e hemû kes ne wek hev e. Ber ku hevalan got cayê te yê vê şikeftê. Ev rafka he, ev rafa he. Tê vê rafê bê notê te ji wê ve bênê. Tê kê di vir de û yê vir de hebin tê bê nebin jî tam em te nebînin. Digera sekin pê nedikeve. Welê Egîd welê bû. Zêde heval nebûn welê he çarşmê û zanê nav milet de û ew ê bikê. Yanî hevalê Egîd sekin pê nedike xew jê re nebû. Yanî em bêjin xew jê re hebû xew jê re nebû. Yanî ber ku çend car zanê hevala digot hevala digot yanî digot saetê me me nikarîbû em tê rast in. Hevalê Egîd nedişt em rast. Digot gerek em em milet de rakin em şervanan bên em sîleh ji xwe re peyda bikin em zanê divê em sekin me nekevê. Belê helbet me behsa pêngava 15 Tebaxê kir lê 2018 li Şengalê Mamzekî tevlî merasima bîranîna qurbaniyên komkujiya gundê Koço dike ku DAIŞ'ê di sala 2014 de lê komkujî pêk anîbû. Piştî merasîmê jî Mamzekî berê xwe dide Şingalê. Dewleta Tirk a dagirker tevî ewqas êrîşên hatine tevî êşên ku hatine kişandin jî êrîşî Şengalê dike. Mamzekî li vir dike hedef. Dema wesayîta Mamzekî digihîje gelê Şilû yê Çiyayê Şingalê, bala Frenşer ên dewleta Tirk wesayîtê bombe dike di encama bombabaranê de Mamzekî yê ku ji bo xelkê Şingalê xwedî nirxekî giranbuha ye şehîd dibe. Belê îsal hem ji bo xelkê Şingalê cejne û di heman demê de jî salvegera şehadeta Mamzekî ye. Em berê xwe bidin Şingalê hevseroka Xweseriya a Şingalê Cîhan Celo bi me re. Heval Cîhan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş ser çava hûn jî bi xêr hatin. Spas dikim helbet îro panzê tebaxê vejîna gelekî ye û li milê din jî helbet yanî roja şehadeta Mam Zekî ye hem şîn e hem şahî ye hem milekê em cejna we pîroz dikin û milê din jî em sersaxiyê ji we re dixwazin. Em pêşî dixwazin hinekî ji bo cejna vejînê peyama we bigirin weke xelkê Şingalê weke din jî helbet em ê ji bo merasîm û amadekariyê Ji bo merasîma mavzekê jî nêrînê we bigirin. Kerem kin. Baş e, dem baş ji bo te û ji bo hemû guhdarvana. Destpêkê di şexsê Şehîd Egîd de Şehîd Mam Zekî, Hevalê Seîd, Hevalê Îsa şehîdên Misteşfa Sikênî em wan bi bîr tînin. Di şexsê wan de şehîdên tekoşîna azadiyê gişa bi bîr tînin ku rojeke wek 15 Tebaxê Fîşeka yekê hat teqandin ji bo gelê bindest ji nû de riya xwe nas bikin, ji bo gelê Kurd rastiya xwe nas bikin li. dîroka xwe, li rastiya xwe, li hebûna xwe xwedî derbikevin. Ji ber wê em 15 Tebaxê li civaka Êzidî pîroz dikin. Rastî 15 Tebaxê ji bo me wateyek wê cuda heye belkî ji her civakên din ji gelên cîhanê zêdetir ev roj heye. Em bêjin meha Tebaxê bi giştî ji ber Him di meha tebaxê de em rastî fermanekê hatin, rastî qirkirinê, rastî êrîşa de. Di aliyên di de jî di meha tebaxê de carekê di dîroka civaka Êzidî de hêzek wê tê lidarxistin. Ji ber wê wateya wê ji bo me him êş û zehmetî û qirkirin û ferman e, a din jî tekoşîn û berxwedanî û ji nû de xwenaskirin e. Ji ber wê wateya wê ji bo me gelekî giring e. Ez ji bo wateya a 15 tebaxê jî ez dixwazim bêjim. Bi rihê 15 Tebaxê ev civak hatin rizgarkirin. Bi rihê 15 Tebaxê ku gerîlayên azadiyê hatin avakirin ku hêzek leşkerî ji bo parastina gelên bindest hatin lidarxistin hate avakirin. Di rojên giran de ku ti kesî her kesî terka civaka Êzdî da, her kesî ev civak teslîmî DAIŞ kirin, ew li rastî fermana qirkirina dan ji xwe pîlan bû ku ev civak were qirkirin. Di wê rojê de ku civaka Êzdî hawara xwe gihand gerîlayên azadiyê, ku zanîbûn van van vê tekoşînê ya jî vê em bêjin rêxistinê riya heqîqetê dayê ber xwe, bi civaka Êzdî ve hatin. Yanî em bêjin bi rihê 15 Tebaxê ev civaka Êzdî ji fermana hatiye xelaskirin. Her wiha xwe bi rihê 15 Tebaxê jî xwe bi rêxistin kirî. Di nava berxwedaniyê de ye. Yanî ev 10 sal ser fermanê û derbas wî heta niha ev civak ji roja ku gerîlayên azadiyê derbasî Şengal bûne heta niha wî rihî ku însanê ku xwîna xwe li vê derê rijandin, însanê ku berxwedanî kirin, însanê ku tekoşîn kirine li vê derê ew civak jî heta niha li ser wê xetê berdewam e. Yanî li ber çavê ku di dîroka îzdiyatiyê de Cara yekê gelê Êzdî xwe bi xwe xwe bi rê ve dibin. A din jî hêzek wan ê leşkerî cara yekê hatiye avakirin. A din jî jina Êzdî cara yekê karire derkeve xwe pênase bike bêje ez nema koletiyê qebûl dikim, ez nema bindestiyê qebûl dikim. Ji ber di şexsê civaka em bêjin jina Êzdî de xwestin civaka Êzdî qir bikin. Niha jî Di şexsê jina Êzidî de tola fermana tê rakirin. Jina Êzidî re hiştiye silah di qada siyasî de, di qada civakî de her di nava tekoşîn û berxwedaniyê de ye. Belê helbet îro salvegera şehadeta Mam Zêk ez barim wê li Şengalê bîranîn û merasîm çêbibin eger ku karibin derbarê wê de jî agahî bidin me û helbet em nêrîna we bigirin. Belê ji bo şehadeta Mam Zekî jî em dixwazin yanî Mam Zekî ji bo civaka Êzidî bêjin stûna civaka Êzidî bû, endamê koordînasyona civaka Êzidî bû. Ji ber ku xwest vê civakê bigihîne riya wê a rast ji ber wê bigihîne heqîqeta wê ji ber bi hezarê sala ev civak di bindestiyê de jiyan kiriye. Di bîranîna em bêjin komkujiya Koçoyê ku li wê derê şehîdên wî gundî bi bîr danîn, Mam Zekî hat hedefgirtin, şehîd kirin. Ama şehadeta Mam Zekî ji bo civaka Êzidî bû soza a Întîqamê ya jî tolhildana Mam Zekî. Ji ber wê jî di vê meha tebaxê de gelek bîranîn hene. Yanî em bêjin çardê tebaxê 15, 16, 17 her roj şehadet tê de hene. Ji bo bîranîna van şehîda ji bo ê 15 Mam Zekî, 16 Heval Seîd Em bêjin hevalê Îsa a din jî şehîdê Misteşfa Sikêniyê sibe 16 mehê wê şehîdlika a Çiyayê Şengalê wê were bibîranîn. Ji ber tevlîbûn ew bi girseyî tevlî bibin sibe merasîmê Mam Zekî, Şehîd Seîd û Şehîd Îsa û şehîdê Misteşfa Sikêniyê Li wê derê tê bîranîn. Ji xwe soza civaka me jî ew e ku xwîna yek şehîdî li erdê nemîne. Çawa van însana xwîna xwe li ber vê civakê rijandine ya jî em bêjin însanekî wekî Mam Zekî hat hedefgirtin ji nav civaka Êzdî dûrxistin. Tê wateya ku dîsa li hemberî civakê fermanek bû. Tê wateya ku dîsa Civak bixin bin koletiya xwe de ama bersiva civaka Êzdî ya jî. Însanên ku Mam Zekî nas kirine ew e ku wê tola wê li erdê nemîne. Xewn û xeyalên Mam Zekî û her wiha şehîdên ku xwîna xwe li ber vê axê de rijandine wê vala nemînin wê li lê xwedî derbikevin. Zor spas dikim. Gelek sax be heval Cîhan ji bo tu tevlî weşana me bûyî. Te nerînên gelekî girîng me re parve kir. Carekê dibêjim. Cejna vejinê li we xelkê Êzîdî û xelkê me yê Şengalê hemûyan pîroz be û carekê din dibêjin helbet serê we sax be ji bo bûyera ku 2018 pêk hatî. Em spas dikin. Cejna vejinê li Serok Apo, li gelên Kurd û li gelên bindest û bi taybet li gelên Şengal pîroz be. Gelek spas. Gelek memnûn. Oxir be ser çavê min. Ser çavê. Helbet bi boneya vê rojê gelek berhem jî tên amadekirin. Em ê berê xwe bidin van berheman. Tevgera Çand û Hunerê ya Kurd, Tevçand, bi boneya salvegera çilî ya pêngava Panzê Tebaxê, Cejna Vejinê senfoniyek amade kiriye. Derdora 40 hunermend di senfoniyê de ketane. Helbesta wê jî helbesta wê melodiya wê aîdî Hekîm Sefkan e. Kompozîtoa wê jî Mîro kiriye, Xelîl Xemgîn stranê distire û 20 hunermend jî pê re dibêjin. Em bi vî awayî hatin weşana xwe yê taybet ya bi boneya Panzê Tebaxê Cejna Vejînê. Helbet weşana me yê taybet weke Radyoyê Dengê Gel bi boneya Panzê Tebaxê wê berdewam bike. Lê bez carekê din em Panzê Tebaxê ku Cejna Vejînê ye, roja şiyarbûna gelê Kurd e, roja xwebirêxistinkirina jinan e ku îro nasnameya wê di yêja serê de şênber dibe û li çeperên şer pêşengiya wê jî Weke şopdarên Fermandar Egîd gerîlayên HPG wê jî serê dikin. Vê rojê li hemû girtiyên azadiyê, li guhdarên hêja, li şervanên azadiyê pîroz dikin û em dibêjin em hatin dawiya beşana xwe ya taybet ya vê saetê ji bo me hatibû veqetandin. Bimînin di nava xêr û xweş de dem baş.